Roja çarşema derbasbûyî Rêveberê Deriyê Pêşabûr daxuyaniyek belav kir. Şewket Berbiharî got, Ji ber ku ciwanên şoreşger bi kevir û molotofan ji Sêmalka êrişî Pêşabûr kirine wan ew derî girtine. Bandora girtina derî, tesîra girtina derî li Rojavayê Kurdistanê roj bi roj hem zêdetir dibe hem jî eşkere diyar dibe. Nirxê kel û pelan biha dibe. Hinek tiştên xwarinê yên rojane ku ji xelkê re lazim in, meselen weke şekir li bazaran êdî peyda nabe. Jineke ereb li nava bazara Qamişlo digere, hevkara me Vivian Fettah dibîne, xwe nêzîkî wê dike, wê radiwestîne, disekinîne, jê dipirse, Tu li çi digerî? Ew jin dibêje, Li şekir digerim. Lê şekir peyda nabe. Serokê Komîteya Şopandina Bazirganan li devera Cizîra Rojavayê Kurdistanê jî dibêje, Girtina derî ziyaneke mezin gihandiye xelkê. Eger derî girtî bimîne, heta meheke din tiştek di embaran de namîne dibêje. Zincîrek ji pirsgirêkan bi dû xwe vetîne. Deriyê sînorî yê Sêmalka di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê ye. Bi temamî girtiye û tenterûz jî derbas nabe. Li tenî Sêmalka deriyê Welîd yê bazirganiyê ku 10 kîlometran dikeve başûrê wê û rojê ji 100 heya 200 barhilgirên kel û pelan tê re derbas dibûn, ew jî girtiye. Hêdî hêdî kel û pel ji bazarê qut dibin. Ev xatûn li şekir digere û peyda nake. Şekir tune, bi carekê de tune. Me li bazarê nedîtiye. Li gor amarên Lijneya Şopandina Bazirganan li Cezîra Rojavayê Kurdistanî, 250 bazirgan hene ku kel û pelên xwe ji Başûrê Kurdistanê tînin û niha karê wan rawestiyaye. Ew pêşbînî dikin heya mehekê bazarên deverê bikaribin xwarinê ji welatiyan re peyda bikin, lê jê û pê ve wê kogeh vala bibin. Te'ede gelek heye gava ku derî bê girtin, ne mewadê xîzaî feqet. Mewadê xîzaî ew ê yewmî ye. Ê yewmî ku miletê me li ser dieyîşe. Belkî ana em karibin mehkê ev mewad îca sûkê bifeqide. 70% xwarin û vexwarin, madeyên lêkirinê û hesin, parçeyên pêşesazî û mîkanîk, kelûpelên navmalê û beşek ji dermanan li Rojavayê Kurdistanê ji Başûrê Kurdistanê derbas dibin. Lê 15 vê mehê di encama êrîşa grûpa ciwanên şoreşger de bo ser derî, Rêveberatiya Pêşxabûr biryara girtina derî da. Di demekê de ku Rêveberiya Xweser wê êrîşê bi çalakiyeke rewa dibîne, tu hewlên diplomasî jî ji bo asayîkirina peywendiyan nehatine dan. Heta bi fêkî beşeke mezin jê ji Başûrê Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê dibe. Bazirgan dibêjin ji hefteyekê û pê ve êdî wê kel û pel yek bi yek qut bibin. Kogehên deverê jî tenê heya mehekê karin li ber xwe bidin. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Qamişlo. Diçim Qamişlo Guhdar Abdulkerîm Hesen bazirganekî Kurd e li gel min e kek Guhdar bi xêr hatî. Dixwazim destpêkê bizanibim niha rewşa bazarê çi ye? Rewş çawa ye li cem we? Dem baş e kak Dilbixwîn. Kak Dilbixwîn yanî wedayê Rojava wek wan bêjin temam. Yanî bazirgeh gelekî buha bûye. Yanî bîdaet kêm bûye di welat de di bajar de. Yanî em ke ticar me nizanîbû inoy mebera Fîşxabûr, Sêmalka ya mebera Welîd wê bê girtin. Temam e yanî ew bi xwe roj ava ser sê çar mebera wek gotibêjê bîdaet tê de. Bîdaetek jê ji milê hikûmeta Sûrî ye û yek jê ya a Saha On û Umm Cilûd e ji rexê Ezazê û ya din mebera Fîşxabûr e û ya çara mebera Welîd e. Aha. Yanî girtina me'ber yan jî dergehê Pêşabûr û dergehê Welîd tesîreke berbiçav kir. Ev ji roja çarşemê ve hatiye girtin. Ev çend roj in yanî di van çend rojan de tesîreke berbiçav li bazarê hatiye kirin di mesela bihabûnê de? Ekîd e kak Dilbixwîn yanî ew wextê ku meselen tacir dibînê ku ino bîdaet me'ber hatiye girtin tacir xwe bi bîdaeta xwe ve digirê dixezinînê ji xwe re dibê belekî ji xwe re yanî hinekî diaf nufûs hene temam yanî bes dixwazin ji xwe re fêda xwe bikin bîdaeta xwe biha bikin wê bêjin ino şekir nemaye. Zeyt nemaye. Ew bi xwe tehde herî heye yanî tehde mewcûd e. Bes ino ticar jî kinê wek got dibêjê her yekê ji xwe re xezinandiye. Ê got kerî arzanî dibêzê anaka zê buhayî ji xwe re bifiroşim. Aha aha aha. Yanî Tamam e bes yanî girt yanî girtina me. Aha dixwazin bazarê bixin dest xwe. Belê kak Dilo. Belê. Çawa kak Dilbixwîn? Dixwazin bazarê bixin dest xwe. Meselen şekir heye lê şekir vedişêrin. Zeyt heye zeytê vedişêrin. Tiştê xwarinê rojane vedişêrin. Dixwazin dema ku baş sûk ev tiştaye ekîd e. Bes girt Aha. Eywa tema temamen. Bes inno herî girtina sînor li fîş Xabûr bê wele mebera Welîd bê tesîrekî tesîr dikê. Heta ku em meselen em ticar, em bîdaeta xwe berê me giş di fîş Xabûr re û me di mebera Welîd re tanî. Temam e. Anayê ev bîdaet heta ku ez tacir ez biqulpînime riya on ya meselen ya Miclûd seha Miclûd di rexê çetan de zehmet e. Temam û aneka li ber sersalê ye yanî li hemû dewletan li ber sersalê berî wê nabsê çar wan dibê etle. Etlê resmî xuyayî ye yanî. Teqrîben sedî çiqas bihabûn çêbûye kek Guhdar? Yanî sedî dikarê bêjê şêste heftê ye bihabûn çêbûwe. Yanî girtina deriyê Fîşxabor yanî ke ji me em ticara re yanî ji heme aliya re temam ji aliyê me ji Rojava re û ji aliyê Fîşxabor ji Bakur re tade ye yanî. Yanî mesela em tacir in em direbihin temam tacirê wî alî jî direbihê. Yanî girtina sînor ji tade li her du terefa tê kirin yanî. Ji ke ticar. Aha, aha. Baş e, hûn zerarê dibînin, eger hûn 10% zerarê bibînin, 50% 60 xelkê ku dikire tiştan zerarê dibîne. Hûn ê çi bikin yanî hûn li bedîlekî digerin ji bo ku ji vê ezma iqtisadî derkevin? Yanî em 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 bedîl em naxwazin bedîl bibînin. Yanî em dixwazin ino tiştê ku daxwaziya me çi ye? Daxwaziya me ino ev mebera Fîş Xabûr û Sê Malka û mebera Welîd bê vekirin yanî. Vegerê wek berê û tiştek di vê çîkê de nebînê yanî. Ev daxwaziya me ye. Yanî wextê ku meber bitewlê û ku venebê wê tesîr gelekî gelekî li xelkê Rojavayê Kurdistanê wê werê. Baş e gelekî spas Hesen Guhdar Ebdulkerîm Hesen bazirganê Kurd ji stûdyo me ya Qamişlo mîvanê me bûyî.